Payîz ey mij û duman, payîz ey mij û duman. Îro êkem roja destpêkirina werzê payîza îsal dest pê kir ku vê rojê jî taybetmendî û hezeka zor li cem welatî û bi taybet nivîser û hunermenda heye. Û heya niha jî jimareka zor ya nivîsera li ser wesf û ciwaniya vî werzî nivîsiye. Xweştirîn werz e bo nivîsînê li defan. Çunke wextê tu qesta darekekê sehkeyê belgê tu yê weriyên ew belg bi rengekê ciwan meselen ba, sirûşt yanî çawa têkeliya mirovî digel sirûştî bi taybet li payîzê Gelek guherîn hizr û dîtin û boçûnet mirovê jê de peydar bin. Hunermendê şêwekar û nîgarkêş em bo me hesteka geleka xweş çêdibît di vî werzê payîzê de enî berûva jî gelek xelkî gelek xelkî heye enî vî werzî dibînîtin yekem roja reşbîn e bes em hunermendê şêwekar geşbîn dibînîn çikeve yekem roje bo werzekê nî yanî herwesa sirûş jî gelek can bît. Ji ber ku payîz êk ji wan werza ye ku guherînê peyda diket û destpêka behîna gul û giya ye, evê yekê jî hestên bilindtir li cem hozanvanên bajarê Dihukê durist kiriye. Vêca payîz tiştekê gelekê pîroz e heta emrî da gelek cara li ser payîzê ez kuplekê dibêjim. Kê gotiye li payîza emrî dil nahêne azirandin. Dil nahêne hebandin. Li payîza emrî dil xanenîşeke di qulaçka xanî dihête hewandin. Îro yekem roja werzê payîza îsal dest pê kir ku hevdem e digel Roja Cîhanî ya Aştiyê û di vê rojê jî de sercem welatiyên Herêma Kurdistanê aştiyê dixwazin. Qudret Mehmûd NRT, Duhok.